Belê temaşevan hêja bo şopandina civînên ENKS û tev dema anha ji wê derê Şemdîn Nebî, serkirdeyê ENKS ji Qamişlo li gel me ye. Birêz Şemdîn tu bi xêr hatî vê bultenê destpêkê de dixwazim nas bikim. Civînên ENKS gihîştin çi astê? Rêz û silav destpêke ez jî dixwazim serkeftina Şingalê li gelê Şingalê û pêşmergên qehreman û cenabê serok pîroz dikim. Ya di dûa kekê hêja em tev de dizanin ku roja civîna lêvegera siyasî li dar ket li Qamişlo sehekê ji 26 kesa û şeş kes întîxab kirin kesna ji duwazdehên ENKSê dengê xwe dane tevdemê. Ew jî kê xerqek qanûnî bû, xerqek tenzîmî bû ji aliyê ENKSê ve û civîna ENKSê a ku doh çêbûyî xas ji bo vê nakokiyê bû. Biryara ku tê de hate standin ev kesên ku dengê xwe dane tev demê ew ê ji meclisê werine fesilkirin. Ev yek. Ya diduwa cemîya heyatê ku di meclisê de wê jê derkevin çênabê tê bimînin bima fîhum Îtîlaf el-Wetenî Sûrî el-Muared û ya diduwa merceiya siyasî. Eva kesa xerqek qanûnî wadih kiriye lê kesî mueyen jî ke tune ewa her 12 hevalê me ku çûne hilbijartinê muttehemin û divê her kes kî ji wa isbata bênê û ne ew ê ku deng daye tevdemê. Belê birêz Şemdîn ez dixwazim ji te nas bikim ew kesê hene ku dengê xwe dane nûnerên tevdeme ji aliyê ENKSê ve hiceta wan çi ye ku dengê xwe bidin tevdeme? Ew ew çêtir zanin ewa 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 em dinerîne dinerîna min de ewa kesa xwe firotiye. Ewa kesa tişkî ne baş kiriye, tu karekî ne pîroz kirine lê ew kes kî ne em xwe nas nakin. Ew lijna komîtak ji çar hevalê me jan kesê û sê hevalê qanûnî wê îstîhanê jî bi xwe bikin wê tehqîqê di modo de bikin û wê modo sibeyî çareser bikin û ew kes di meclisê de namînin. Belê birêz Şemdîn ez naxwazim wê meseleyê wê mijarê vekim û navan ji te bixwazim lê dixwazim tiştekî din ji te nas bikim ev ne tê wateya ku parçebûnek di navbera partiyên ENKSê de çêbûye. Na na ewa ne parçe na na êm ez nabînim parçebûn ne parçebûn e ewa kesê ku cihê xwe li tevdemê bimînê bera herê tevdemê tevdem jêr pîroz bê wê ku cihê xwe li ENKSê jî bimînê ENKSê jêr pîroz bê te dengê xwe daye tevdemê divê here tevdemê tevdem ji te pîroz bê tevdem cihê hêz û îhtîramê ye li cima layek siyasî kurdî ye karê xwe dike xebata xwe dike dixwaze ku bi ser keve di rojava de lê em wek ENKSê em nabînin û ji heqê ey hindamê ENKSê here dengê xwe bide tevdemê. Belê birêz Şemdîn dixwazim bêhna te vekirî be ji pirsên min re li gorî ku Brahîm Biro sekreterê Partiya Yeketî dibêje ku ew kes dê werin cezakirin. Kê cezayê wan çi be gelo kê di rastî ti dadgehan werin an bi çi rengî werin cezakirin? Bira were cezakirin em ê berdine wan ji meclisê me ne em nikarin tişkî dî bikin ya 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 sehel li ba me ku em bêjine wana kê oxir bê ji we re. Belê. Belê birêz Şemdîn li aliyekî din Encûmena Xwecihî li Amûdê we tawanbar bi xiyanetê dike. Kolana Kurdî ji we nerazî ye, revendên li derva ji vê lêvegerê nerazî ye. Gelo di vê qonaxê de dema ku civaka Kurdî bi tevahî ji lêvegera ENKS nerazî ye, hûn ê çawa karê xwe bikin? Bira ji xwe mesele netîca mesele netîca va nakokiya bû. Netîca va kesên ku di nav me de û û û nakokî dixuliqandin û tecawuzat dikirin di heqê encûmana Kurdî de û nediştin ku bigire ti berê harê li li salê hereka Kurdî. Dîsa ev kesin bûn ê ku xwe ê dengê xwe dane tevdemê ewa nake ev nakokî dikirin. Ez bawer im ku ev kes ji nav encûmana Kurdî derkeve wê encûmana Kurdî an kesê bêhtir bi ser keve wê bêhtir gavne pîroz li aliyê qediya Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de bike. Birêz Şemdîn ez dixwazim ji te nas bikim li aliyekî din çima pirsgirêkên tev demê tine di roj şeveke de lêvegera xwe siyasî destnîşan kirin û endamên xwe gişkî hene û tu kes ji wan ne aciz e gişkî ji wan razî ne. Bira tev dem tev dem nahêle dest bikevine nav de ê me destê tev demê di nav me de heye destê muxaberata di nav me de heye yanî ez te çi bêjim ez te bi serahet dibêjim yanî ez lef û dewerane nakim. Ev destê di nav me de dê werin jêkirin û ji nav me derkevin. Dê em karibin karkî bikin. Ji nav me dernekevin wê nakokiyê meclisê bimînin û meclis tişt carî jî pêş nakeve. Belê, mebest ji pirsê me ew e ku serkeftin ji were were. Gelek spas ji Qamişlo serkirdeya ENKS birêz Şemdîn Nebî.